Roja we bi xêr temaşevanê me yê rûmet. Howard Carter ji xelkê Brîtanyayê bû, yanî ji xelkê Îngilîz bû. Ji bo xezûna Tûtamkamû li erdê Misirê de bi salan pir geriyabû. Ez jî weke Howard Carter ji bo xezîna me Kurda digerim. Hecî Ebdulbaqî ji gundê Şelûlê girêdayî bacara Kopa Mûşê ye. Nasiya me û têkiliya me bi hev re çêbû. Gotinekî berê heye min porê xwe di aşa de spî nekiriye. Hecî Ebdulbaqî merivekî dinya dîtiye, ji dinyayê gelek ders girtiye. Merivekî zane ye, xeberxweş e, maqûl e, meriv ji aqil û sirafetê wî şerm dike. Bîhna dîroka me, bîhna çanda me ji wî camêrî tê. Rûmeta wî li ba min gelek heye. Carekî min qala Hecî Evdilbaqî ji dostekî xwe re kir. Ji min re got, Gelo tu dizanî dengbêj Hecî Evdilbaqî dengbêjekî jêhatî ye? Min ji wî re got, Eva salekî zêdetir e têkiliya me hev re çêbûye, ji min re negot ez dengbêj im. Dostê min ji min re got, heta roja îro di civata de, di deyîba de kulam negotiye, eva exlaqê wî ye. Ez ecêb mam. Di wî demê de min ji Hecî Ebdulbaqî re telefon vekir û me kêf halê hevdu pirsî. Min ji wî re got, Hecî, Xwedê ji te razî be, Te çima heta nika ji me re negot ez dengbêj im? Xêra te be tu dikarî ji me re kulamekî bêjî. Ji me re got birayê bavê min ez dengbêj nînim. Kîjan meriv ji te re gotiye ez dengbêj im? Min ji Hecî re got ew meriv derew nake ji bo xatirê min ji me re kulamekî bêje. Hecî ji min hez dike, qêmîşî min nekir û ji me re kulamekî got. Mala wî ava be. Min di dilê xwe de got emrê Hecî 80 sal e, weke emê mamê gindê ji dengbêjê me yê niha re meydan dixwîne. Xwedê dizane di civantiya wî de merivekî ça bû. Min şerma Hecî da şikênandin. Dîsa min ji Hecî re got ji kerema xwe Tu dikarî ji min re kulama Sincarê Talo bêjî. Di meqamê Reso de kulama Sincarê Talo got. Heta nika tu dengbêj nikaribûn di meqamê Reso de kulama Sincarê Talo bêjin. Min ji Hecî re got, Tu vî kulama hanê di vîdeoyê de qeyd bike ji min re bişîne ez ê di bernama xwe de parî vekim. Ji min re got, Ez dengbêj nînim, tişekî wiha ji min nexwaze. Min ji wî re got, Tu dengbêjekî ser pozê xwe re yî. Qet nebe kevirekî te jî di dîwarê çanda me de hebe. Eva ji çanda me re, ji xelkê me re pir baş dibe. Ji min re got, Birayê min, tu dawa çi min dikî? Dev ji min berde. Min ji Hecî re got, Qey tu hewcî rehma Xwedê nînî? Ji min re got, Gelek hewcî rehma Xwedê me. Min jê re dîsa got, Ev dengbêjê me çûne ber rehma Xwedê, xelkê me kulamê wî gudarî dikin ji wî re dibêjin Xwedê te bi rehma xwe şake. Tu ku viya rind bizanibe eva ji axîreta te re gelek baş dibe. Ji min re got, Belê tu rast dibêjî ku tu dixwazî bila weke te be. Min bi wî tehrî pêşiya Hecî girt. Hurmeta min ji Hecî re gelek heye. Xwedê saetekî xweş û îmanekî kamil bidê. Selamê xwe ji min re şandiye, ez jî ji wî re dibêjim Eleykumî selam. Ez jî selamê xwe ji Hecî û ji malbata wî re dişînim. Ka em dengbêj Hecî Ebdulbaqî temaşe bikin. Vê gavê bi xatirê we. Esselamu aleykum Salih Hoce. Ez selam û rêj te re dişînim. Tu bi min re ser quntaxê gelek ji te memnûn bûme. Ez nexweş im. Eger tu jî re min nas bike ez ji Bilanixê Şelûlê li Hewîce mîrim 20 sal li Enqerê me emrê min 80 sal e. Revera Xwedê riza Meşhedê fenerê ya Fenedorê Çira Şarê bida şixule Revera Xwedê riza Meşhedê fenerê ya Fenedorê Îmana berê xwe de hebîne da xwedî zorê zemî qedî cizîre te giran e sinê xwe min jê sincanî talo bibire merdim bi xatirê min kevne hey mal bîya jê baraniyê min çûnatinê çavê min kor min jê sina destê min remenê qermiyê serçirî de ye koda zerîye ma Sedê mayîn Girînojê mala şicanê tar û gula xorta li dinyayê wî tema time ma name Xwedê ye zemîn Evdê Evdê ma şev cora bi ferekî seçemê parçe giray bi ferekî se xirabî parçe Ji bona xwe de ji bona rê dibişica li talûna xorta lê jo tekî gevrê ber bibîne li orte kevî. Dezra jo tekî gevrê ber bibîne li orte kevî. Îmana Evdalê xwe de hemî daxanî zorî zemî qedî zincîrê tegrane sinê xamen ji sindanî talo bibire. Bez li xatirê min kene pêş birayê me li destê herbê birayê me bigire bîne di deşeke wî. Ey mal bîre êvarê varogirê min rê bîne berê olim halim werim êvarê min da me hevarogirê min da min bi dilê min bi rêke ceriye ma. Wilo yema yema sedema Gînoj mala şicarê tar û la xorta li dinyayê tim we time ma name Xwedê ye zemîn. Evdê Evdê ma şev cora şeve pay semeda gure gure xiraba pay dişi semeda gure gure Îro çendî çend roj in şevê min sincanî tar û gula xorta nekê dikim ram her min dîtina sincanî tar û Mîratê ra vî kurê nade min ber bû genexa min tu mere Îman azarê Xwedê hemî zarxanî zorê zemî qedî zincîrê te giranê hesinê xame ber dibe xatirê min kemê ew ê nigê sicayê talo bibire yema Yema sedema Gîna ji baş canî tar gula xwe tar dinyayê tim we time ma name Xwedê ye zemîn Erdê Erdê ma şev cozemê payê semedar leme leme xiraba payê dikşirê va Xwedê de semedar leme leme Îro çendî çend roj e çavê min şincarê tar û gula xorta nekeniye. Werî da min pebûgê bide de qasekê min maqûlî miletî vê lazê rûnê li cem e wî. Îman avdarê xwe de hemî da gorî zorî zemî qedî zincîrê te giran e sinê xame nîyê şincarê tar û bibire. Berde bide xatirê min kenê pêş birayê me destê hermê birayê min di dewşê gege di sincarê talo aza nakê. Mem sincarê talo re sirgûn ke ne alîkê me rûsê yê lemsê yê ecemê zerîyê ma. Wilo ma ma rûsê ma. Gînoj baş cayê tarû xortarê dinyayê wî tema time ma name Xwedê ye zemîn.